Dem baş xwendekarên hêja, waneyê me îro berdewamiya goşeyê navendî ye. Wek me waneyê borî me goşeyê navendî bir, me pîvana wê bir. Ana îro em ê li ser dirêjahiya wê bisekinin. Li ser dirêjahiya kevan em ê bisekinin. Ana me bazinê xwe çêkir, me got em ê me got goşeyê navendî em ê vegerînin. Pênasa wê çi bû? Pênasa wê Ew goşeye ku serî wê li ser navenda bazinê her du kenarên wê eşkêl in. Her du kenarên wê eşkêl in. Me got pîvana goşeyê navendî yeksanî pîvana kevanê beremberî wê yî, yeksanî pîvana kevanê beremberî wê. Ana li ser dirêjahiya kenar bisekinin em ê. Bala xwe bidinê ev dirêjahiya kenar. Çi tê bîra we? Tê bîra me ku ev çi ye? Ne perçeyek ji bazinê ye. Ana binêrin ev dirêjahî ne perçeyek ji bazinê. Wê demê pênasa wê çi ye? Pênase ew perçeyek ji bazinê ye. Perçeyek ji bazinê ye. Rêjedariyekê Rêjedariyekê bi away Rêjedariyekê bi away dirêjahiya. Kenar ew dirêjahiya kevan yeksan. Ana em ê zagonkê deynin li gorî wê zagonê her tim em ê dirêjahiya kevan pê bibin. Pîvana kevan li ser pîvana Goşeya bazinî. Hevdanî derdûrê bazinê. Derdûrê bazinê wek hûn nas dikin di do pî re. Ev zagonê ku em ê li ser wê bisekinin. Çawa em ê pê dirêjahiya kevan pê bibînin. Ana em ê wek we nas kir cara çû me kevan me pille nas dikir. Yanî wê çaxê me digot kevan bi pille tê pîvan û dirêjahiya wê Dirêjahiya kevan bi santîmetr tê pîvan. Ana ev wek têbînî em dixwazin û li ser wê bisekinin. Kevan bi pîvana wê bi pille pîvan, pîvan bi pilleyê, dirêjahiya kevan bi santîmetr in. Ana em ê mînakekê bibin ji bo em nas bikin. Mînak. Mînaka me Mînaka me dibê eger bazinek hebê bazinek hebê CO3 CO3 yanî mana wê nîveşkêlê me çi qeysî ye? Her bijî nîveşkêlê me sisê ye. Ana ev bazinê ku dayî me pîvan e, ev pîvan dayî me gotî 60 pileyî. Û nîveşkêla gindi, nîveşkêla gindi jî sisê santî mitr. Binêrin xwendekarên hêja, ana li cem me sî, me got o yeksanî sisê, me derxist raya me yeksanî sisê. Me got cara çû waneyê borî me got pîvana goşeyê navendî yeksanî pîvana kevanê beremberî wê. Wê demê ev kevan a bî pîvana wê yeksanî 60 pile ye. Ana em ê dirêjahiya wê derxin. Dirêjahî. Dirêjahiya kevan. Ka em vegerin zagonê me dibê çi? Dirêjahiya kevan dibê pîvana kevan, belavî pîvana goşeyê bazinî, hevdanî derdorê wê. Em ê vê zagonî bitebiqînin. Ana pîvanê kevan çi qeysî ye? 60 pile. Em ê deynin 60 pile. Goşeyê bazinî ana hûn gişt dibêjin 360 pile ye. Her bijî ji we re. 360 pile. Hevdanî derdor, derdorê me çi qeysî ye? Wek me nas kir, di do pî re. Di do, hevdanî pî re jî ceme çi qeysî ye? Re ceme sisê. Ana. Hinek kurtkirin heye ew hêsankirin ew sadekirin li ceme sifir bi sifirê re dirê. Li cem min sifir bi sifirê re derê li cem min şeş belavî şeşa dibê şeş dimînê li cem min sisê dîsa bi şeşa re diçê cem min di do dimînê di do jî bi diya re diçê cem min pî dimînê li cem min dirêjahiya kevan pî dimînê em dikarin bêjin sisê bêhnûk 14 wek hûn nas dikin Di qîmeta wê sisê bêhnûk çardey. Ana ev mînaka me ewilî. Hinek encam hene, hinek encam hene divê em li ser wan bisekinin. Encamê me yekê dibêjê, encamê me yekê dibêjê em ê gurovera xwe çêkin. Encamê me yekê dibêjê eger pîvana Ana di goşeyên navendî li cem me hebin. Binêre li cem min di goşeyê navendî hene, di kevanên beramberî wan hene. Em dikarin navê wan deynin A, B, C, D. Ana li cem me ev teşe me dît, teşeyê me di di goşeyê navendî li cem me hene, di goşeyên navendî li cem me hene. Dibêjin eger eger Pîvana di kevana yeksan bin, pîvana kevana B û pîvana kevana CD yeksan bin, dibe wê demê wê demê di encam de dirêjahiya her du kenara dirêjahiya her du kevana jî yeksan in. Yanî dirêjahiya vê kevanê yeksanî dirêjahiya vê kevanê. Yanî AB yeksanî CD. Bala xwe bidin xwendekarên hêja. Wexta ku em dibêjin kevan, em wilo kevanekî biçûk li ser wê çêdikin. Wexta ku dirêjahî em tîpa wek li halê xwe datînin. Ana ev encamê me a yekê. Encamê me a di duwa. Vaciya wê jî rast e, me ji bîra kir em bêjin vacî yanî eger dirêjahiya di kevana yeksan bin, pîvana kevana jî yeksan in. Ew jî her du rast in. Ya din dîsa li cem in binêrin xwendekarên hêja berî ku em bên vê encamê li vir mesen tu dikarî mesen pîvan 50 bibî mesen pîvanê vê goşeyê navendî meselen tu 50 bibî û li vir jî 50 bê Tu dikarî tu dikarî wek zakonêk min dayî te, tu ser wê bitebqînî hetanî ku tu bigînî encamê ku dirêjahiya wan jî yeksan in. Ev jî wek karek ji te re ji bo tu zagon tu baş nas bikî. Ya din ya din encamê di dua li cem min dibêje. Dîsa li cem min dîsa li cem min du goşeyên navendî heye ji min re dibêjê eger ev her sê encam tê de hene. Dibêjin bala xwe bidinê dibên eger pîvane kevan dîsa yeksan bin wê demê me got dirêjahiya wê li gorî vê dîsa yeksan in. Yek din jî got jenê ku girêdayî wan jî yeksan in. Jenê ku girêdayî wan ev jen e jen me got ew Parçeresteke du xalên cuda li ser bazinê digînin hev. Wê demê ev jî yeksan in. Wê demê A, B kevan, yeksanî C, D kevan, yeksanî C, D jen. Jen, jena ku C, D yeksanî jene ku A, B. Ev jî dibe yeksan. Ana encamê me ya sisiya encamê me ya sisiya li cem bazin heye du jen hene jenên wan rast in hev in. Du jen hene jenên wan rast in hev in. Ev jen rast in hevî vê jenê ye. Bazin Di xala A, B da C, D qut kir. Ana li cem in, dijen, rastên hev in. Ana binêrin bala xwe bidin vê kevana. Ev kevanê hanê. Ev kevan. Dibêjin wexta ku di cenên rastên hev di bazinê de hebin, dibê wê demê kevanê ku di navberê wan de jî yeksan in. Wê demê kevanê ku di navberê wan de jî yeksan bin. Em ê deynin. Dibêjin di bazinê de. Di bazinê de eger AB. Rastên hev CD. Wê demê, wê demê em çi dibînin? Em dibînin ku kevanê di navberê wan de. Kevanê ku di navberê wan de her bêjî ana wan dibêjin mamoste A C B D her bêjî ev jî her du yeksan in. Em ji bîr nekin A C sembolê kevan yeksanî B D kevan. Encamê me ê ya dawî ma, encamek me dawî ma ew jî em ê li ser wê bisekinin. Encamek me dawî ew jî gelkî hêsan e. Encamê me dibê eger pêvek hebê. Pêvek hûn nas dikin çi bûne? Bi xalekê bi bazinê re hevbeş pêvek bi xalekê bi bazinê re hevbeş A X A di xala A de bi bazinê re hevbeş e. Û li cem e cenek din heye rastên hevî rastên hevî wê pêvekê ye. Jena me rastên hevî pêvekê ye. Carek din ez ê bêjim vê encamê, li cem me pêvekek heye, pêvek me got bi xalekê di bazinê re hevbeş e, rastin hevî jenê ye. Em ê deynin encamê me a çara, X a rastin hevî B C ye. Bala xwe bidinê, bala xwe bidinê vê her du kevana. Ev kevanê hanê. Û ev kevan. Bala xwe bidinê. Dibêjin ev kevan yeksanî vê kevanê ye. Wê demê kevana B A kevan yeksanî A C kevan. Ez ê carek din vê encamê vegerînim, Eger li cem me pêvek hebe û jenek hebe rastin hev bin wê demê kevanê ku di navberê wan de dîsa yeksan in. Wek ajor me got jen herdu jen rastin hev bin dîsa kevanê beramberî wan jî ê ku di navbera wan de jî yeksan in. Em ê ana li ser vê encama giştî em ê mînakekê bibin ji bo em nas bikin. Mînaka me dibê eger sêkûşek hebê bazinik di serî wê re derbas dibê. Sêkûşek. Bazinik di serî wê re derbas dibê. Û li cem min dibêjin AX pêvek e. Pêvek e. AX. Û li cem min kenarekî din heye ew jî rastên hevî Pêvekê ye. Rastên hevî pêvekê em deynin B, C. Û li cem e ew jî rastên hevî kenara F, M. Rastên hevî kenara F, M. Em ê vana deynin. Wî ji me re gotî gotî A, X rastên hevî B, C ye. Rastên hevî F M. Ana ew çi ji me dixwazê? Ji me dixwazê ku em tekez bikin, tekez bike, tekez bike ku A F yeksanî A M e. A F yeksanî A M. Bala xwe bidinê xwendekarino. Tê bîra me encamê ku berî vê. Bala xwe bidinê em ê dîsa bigerin vê encamê. Encama me dibe eger pêvek û rastekekî rastên hev bin di bazinê de ew jen bê jen û pêvek rastên hev bin wê demê di encamê de kevanê wan jî yeksan in. Kevanê wan jî yeksan in. Eger AX rastên hevî BC bê, di encamê de me got kevanê AB yeksanî kevana AC ye. AC ye. Ana bala xwe bidinê. Carek din em ê encamê din a ku berî me birî. Eger du can bin rastên hev bin. Du can rastên hev bin. Du canê me rastên hev in, wê demê kevanê di navberê wan de jî dîsa yeksan in. Ev a yekê ye. Ya di duwa jî eger li cem me BC rastên hevî FM wê demê di encam de li cem min BF Kevan yeksanî CM Kevan. Ana hûn ê bêjin mamoste ev me giş derxistin, ev ê çi fêda bidê me? Ana bala xwe bidinê. Mane ev giştî ana encamê AB AB zêdekî AF ne ev kevan giştî ya AF e. Ne rast e. Û ya din A C ne yeksanî A M e. Em ê van deynin. Ana bala xwe bidinê. Piştî me ev her du têkilî derxistin em ê navê vê têkiliya yekê têxin a din jî têkiliya duan. Ji yek û du du. Eger em komkirinê çêkin, em komkirina yek û du du çêkin. Bala xwe bidinê. A B. Kevan, zêdekî be fe kevan. Yeksanî, a sî kevan, zêdekî sî me kevan. Bala xwe bidinê, ana a be kevan, a ba kevan, zêdekî be fe kevan. Ma ne ev kevana a fe giştî ye. Her bijî ji we re. A, F, A giştî ye. A terefa ewilî me xilas kir. A ya di dua. A sî. Bala xwe bidinê. A sî. Vay. A sî. Zêdekî sî me. Em ne kevana. A m me. A m. Wê demê di encamê de çi ji me re derket? Ji me re derket ku kevanê A F yeksanî kevanê A me ye. Em vegerin encamê me ku me birî, me got eger du kevan yeksan bin, wê demê di encamê de canê ku girêdayî wan jî yeksan in. Ana binêrin A F ne ja navê kevanê A F ye, her bijî ji we re. Û A me ne jena kevanê ew ne kevana jena A me ye. Ana eger her du kevan yeksan bin, em ê di encam de bigihînin ku ew jenê wan jî yeksan in. A F yeksanî A me ye. Di wê demê de jî em digihînin A me ye. Ana wanaya me bi dawî bû, em bi hêvî ne ku we gelkî baş fêm kiribê, we xweş nas kiribê. Hetanî wanayekî din em bi hev re hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.